Gotinê Îmam Elî. Însanê ku li merova fayda wana tune ji miriya bihesibîn. Wexta dilê we nebû yek, pirbûna we fayde nake. Min ji kesî re rindî nekir. Rindî giştik Min li xwe kir. Însanê ji te qeherî û zirar neda te ji xwe re bike heval. Lewra qehr ehlaqê meriya derdixe meydanê. Li vê dinyayê min ji du tişta hez kir. Yek li meydana herbê şûrhejandin, a din jî di germa havînê de rojî girtin. Fersend bi meşa gêrekê tê wek brûskê dihere. Xeta kesî li wecê wana nexin. Wê xetê ji însanekî din re bi mînakî bibêjin. Van du însanana tu car ji bîr nekin. Yek, ê ku di zemanê îhtiyaca xwe de li hinda we bû, Ê di jî ê ku di zemanê tengasiya we de hûn tenê bernedan. Însanê baş û nebaş wek hevdin negirin û nekin tayê hev. Va girtina însanê rind li başiyê sar dike. Şerma herî mezin eyba ku li te hebe tu bi wê eybê yekî di eybkirin bide.